Qutiya çopê ji nava nivînan derket çû mitbaxê. Perdeya şevê da alî. Hêkek danî binê cewze, av bera ser da. Demlik nîvî av kir, hinek çay avêt binê demlik. Cewze û demlik li ser çaviyên tûp bicî kir. Berî bikeve ser şoyê, binê demlik û cewze pêxist. Kincê xweş xwe kir, di neynikê de ket temaşeya bedena xwe. Bi şirî, memkên xwe firkand. Bask bi lûfikê ketin. Tilî û pêçiyên bi kef berî dan newaloka bi girûs. Hilm bi avê ket. Heta bêhna bedena ku bibû warê nalînan hat ber, dibin avê dema. Ji bin avê derket, bornoz li xwe pêça, çû mitbaxê. Çaviya binê cewze reş kir, çayê dem kir, berî da odeya xwe. Hêdî hêdî taştê xwar. Derê mitbaxê girt, pace vekir. Dîsa rûnişt, cixareyek pêxist. Çavek li telefona xwe gerand, çend peyam bersivand. Çû odeya xwe. Nivîn da hev, sorav li lêvên xwe kir. Parfüm reşand ser xwe. Çente avêt pişta xwe, ji sarincê qutiyek şîr derxist, di kîskê dest xwe de bicî kir. Ji mal derket, dev ji asansorê berda û ji nêrdewanan bilez xwe bera jêr da. Derê texsiya xwe vekir, komek pisîk li dorê civiyan. Ji kîsik sê tebaxên plastîk tije êmê pisîkan kir û danî ber koma pisîkan. Qutiya şîr derxist, bera sê tebaxên din da. Tûşkanî rûnişt, bi dor pişta pisîkan firkand. Pisîk li dora wê êm û erebeyê diçerixîn. Qederekê bi mistana pisîkan re bilî bû. Ji çenteyê xwe selpak derxist, devê pisîkan pak kir. Bermayî xist kîskê naylon. Derê texsiyê girt, bi kîskê bermayiyan re hêdî hêdî ber bi qutiya çopê ve meşiya. Derî rakir jor, kîsik avê tê û bi gurmîniyê re camên avahiyan hatin xwarê.